Kesûkarên Şehîd Tehsîn salek û du heyvan çaverêyî vegeriyana wî bûn. Lê wan dîmenên şehîdkirina wî li ser torên komelayetî dîtin. Nûke çaverêyî vegeriyana rufatê wî ne. Ez pê serbilind im bira, ser axa xwe bû, ser namûsa xwe bû. Înşallah Xwedê bo pêşmerga jî xwe ra parêzît û. Daxwaza me li Serokê ye bes şehîd e em zanîn şehîdê Kurdistanê ye he. Em pê gelek serbilind în. Bes bila bo me bîne be. Bes mihawilê bikin bes bo me terrê me bîne mala me. Me terrin divên me çi dixwazî nîne bes daxwaziya termê di xwe dike. Ne ax e ne qebr e bes dema me terrin divêtin. Bes em pê serbilindî ne. Di girteyeke vîdyoyî de DAIŞ dîmenên şehîdkirina heft pêşmergeyan belav kirin. Lê ji ber guherîna sîmayê wî kesûkarên şehîd Tehsîn du rojan piştî hingî şehîdê xwe Yasîn û taziya wî dana. Hikûmeta me texsîr nekir. Bi hemî hewl dana, bi hemî şikla li gel reîs eşîretê di ereba me hewl dan ke em va êxsîra destê te we bînîne derê. Bes Tu dizanî ne û ew munezemeka îrhabî ne, çu dîn nîne, çu mezheb nîne. Şehîd Tehsîn Saleh li şeşî heşt sala 2014 li devera Şelalat keftibû destê çekdarên DAIŞ. Wî hevjîn û şeş zarok li paş xwe hêlayne. Ew kesê şehîd dibît ji riyê ayînî ve Xudan pêgehekê mezin e, çunkî jiyana duê de Xudan baştirîn cih e. Û ji layê civakî jî ve giyanê xwe qurbanî diket, lewma ew gopîtka qurbanîdanê ye û cihê pêgehekê bilind e di nav civakî de. Eyûb Nisrî Rûdaw, Şêxan.